Ferhad Bekinadî me hunermendê Rojavayê Kurdistanê me. Silavê min di riya Yekbûn TV'yê ez digînim Kurdên nê Sovyetê, Kurdên li Qefqasyayê ku gelek ji bo çand û hunera Kurdî tekoşîn kirin û hunermendên gelek hêjiya, nivîskarên gelek bi romet li wir hebûn. Em silavên xwe digînin we û em sala 2021an li we teva pîroz dikin û em hêvî dikin ji bo miletê me yê Kurd û ji bo cîhanê tev bê aştî û aramî silav ji bo we. Em ê hîro stranekî ji herêma Kobanê pêşkêşî we bikin. Kinê rin dê Edlayê ku bav û kalê me digot em jî pêşkêşî we dikin bi dengê min. Fincanê kinê rindê û edlayê û kinê rindê û fincanê kina te çi bi nîşanê te û more li guşkê kitanê kina te çi bi nîşanê more li guşkê kitanê. Lê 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 lewendê sing doşek belgizendê lê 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 lewendê sing doşek belgizendê werim herin govendê govendê fere fere govendê fere fere koçkarî û yaxil qere. Helebê vir da bave ji nizî bi wê da eyn tave Helebê vir da bave ji nizî bi wê da eyn tave Bextê min ê û xerabe û edlo min qayîl nabe Talha min e û xerabe û keçik min qayîl nabe. Lê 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 edlayê li ser zerfa dilayê lê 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 edlayê li ser zerfa dilayê li ser tensiya zêrayê avcakan ya Kobanê li ser tensiya zêrayê avcakan ya Kêvrûnê. Ay ça xweş bû. Rast. Dengê Kobanî ye, dengê Kobanî ye. Zanî dengê Kobanî sewteke Kurdistanî ye zelal e. Arîncan Bi rastî jî dilê min ev bû erê em yanî Kobanî bo me pir girîng e. Ez jî bo hunermendê me serkeftinê mezin dixwazim. Bi rastî jî gelek kêfxweş bûm û ez ji wana re edlayê dixwazim yanî bi rastî jî alê wan edlayê yanî gerî tiştekî girîng e. Edlayê dixwazin, tenduristiya baş dixwazin. Bira bizanibe wekî em jî devrayê Kurdistanê em bi rastî jî wana bîr nakin. Em jî dixwazin wana serkevin û em jî ji alê xwe em ê çi karibin em ê piştgiriya miletê xwe bikin. Zor spas bo vê peyamê. Saeta te xweş be. Wan jî da nîşanê çawa miletê Kurd bajarekî de dikare bibe sênc xofa ser xêrnexwazê Kurda. Kobanî dîroka Kurdistanê de herfên zêrin di navê xwe da nivîsarê mora xwe li cîhanê xist wek Leningrada Sovyetê. Êdî niha nayê bîrkirinê Leningrada sor e gorî min Kobanî. Kobaniyê kela berxwedanê bi. Hêza jinê ve jî da avakirinê dema dibêjin Kobanî hêza jinê jî tê bîra meriva em vê derê silavê xwe jinê Kurd re jî dişînin em wan jî bîra nekin ser rûberê dinyayê erê çiqa jinê Kurd hew in hemûya re silavê xwe dişînin û sala teva pîroz dikim ew dayîk in, xwişk in, xatîn in, met in, dildar in, xoşewîst in, bêyî wan jiyan nameşe, gerdûn jî nameşe, dinya jî bê nik, bê dest, bê pî dimîne, topal dimîne. Belê, rast dibêjî. Cardin spasiya xwe em digihînin hunermend Ferhad Begîn Nadî ji bajarê Kobanê.